Ez li ser hilbijartinên bajarvaniyên Elmaniyê ez ê berê xwe bidim her du mêvanê xwe birêz Hacî Hemze ew jî berbijêrê Kurd ji Dortmund tevlî me dibe. Her wiha şirovekarê siyasî Hisên Çolî jî ew jî mêvanê me ye ez ê li gel wan vê babetê gotûbêj bikim. Hevdema we baş be birêz Hacî cem te ez ê dest pê bikim. Em bêjin Proseya dengdanê de yan jî ji bo hilbijartinên bajarvanê Elmanî dest pê kiriye. Destpêkê de eger çima bêje rêjeya Kurdan di dengdanê de çawa ye, revenda Kurdî çawa rû li dengdanê dikin? Dengê xwe didin berbijêrên Kurd. Kerem bikin. Belê. Destpêkê de silav û rêz xwişka delal ji bo te û karkerên AKTV û temaşevanê we. Gelek bi xêr. Belê bi rastî Di ka talî de rastî gelekî yanî tiştê me dît miletê me gelê me li bajarê Dortmund bi şiklekî xurtî dayeteke gelekî baş dike ji bo mesela întixabata hê hilbijartineha nake û yanî her feqîrekê her xortekî Hemû kawilo ji can û dil xwe dest pê kiriye û li her malekê digerîne û mektûba û ji wan re tê xuyakirin çawa ew nikaribin herin roja sêzdehê mehê xwe hilbijêrin ser sindoqa. Yanî miletê me jî rastî îro de di wî di wê behweriyê de û wê behweriyê ji bo ev tiştekî gelekî giring e ji bo naberê me li bajarê Dortmund bi raserî Almanya temamî bû. Baş e birêz yanî Hacî yanî di dema propaganda de we çi kir hûn wekû berbijêrên Kurd ji bo ku revenda Kurdî penaberên Kurd yên ku li Almanya dimînin bêhtir piştevaniya we bikin niha jî dengdan dest pê kiriye sêzdeh mehê piştî sê rodin wê bi dawî were. Eger yanî ji me re bêje xelk heta çi radeyekê piştevaniya we dikin? Mebesta min revenda kurdî yanî rêjeya wan baş e, deng didin, ew kesên ku ne agehdar bûn ji van hilbijartinan re çawa niha agehdar in û karin dengê xwe bidin? Belê ne bi rastî hemû kes pê hisiha bi alîkariya weke niha dina AKTV û gelek cahê mîdya hemû kî jî yanî hemû miletê me li vê dirê vê hilbijartinê tê gihîştiye ku eno tiştekî gereke yek herê û wekî dî jî weke xort her çend xortekî li mala jî û di rêya telîfona re jî û gelek telîfo yanî mektûbê ku gihane wa jî mektûb hindek jê ku nikarîbûn wê rojê yanî wê ji derkeve bajêr derkevine dernetî. Ew weke wekaletê wekaletê çêkirin listek heye xisûs ji bo wekaletê ku bidine xeyrî xwe, malbata xwe, hevalê xwe, dostê xwe ku karibin wê rojê herin deng bidin. Wekî dî jî di va rojê niha de jî yanî geleka jê çû dengê xwe dan ji ber ku niha jî çêdibe yanî di rêya herine belediya vê derê li wê dê mekteb vekirine li wê derê jî hinek niha jî diçin dengê xwe didin û yê ku wekî dî jî di roja wê de Yê ku deng nedayî û yê ku wekalet jî çênekî di roja wê de wê bê. Ila hinek hebûn yê ku mektûbê xwe di destpêkê de nizanîbû çi mektûb in avêtin ew mektûb hineka jê nizanîbû çi mektûb in ji ber çi ne geleka avêtin ew jî îro tê de yanî me gelek jê em hevdû re şexî me gotiye ino yê ku wekalet çêkirî çêkirî çênekirî jî roja wê nake sêzdehê mê Karê bi rêya nifûsa xwe, hewiya xwe, Ausweisa xwe, karê herê ser sindoqê dengê xwe li wê derê bidê, ji ber ku hemû tişt kompûtere de tên nav lê bixin wê derkevê, karin di wî çaxî de li wê derê jî dengê xwe bidê. Wekî dî jî nuqta dî jî ya herî muhim yanî xort jî wê li ser sindoqa bin, her sindoqekê du xort, xortek do weke bi dorê jî bikin ku li ser sindoqê yê ku hate wê derê li devê deriya li pêşiya wan nakê bin rê bidine pêşiya wan nakê wê çawa werin û lista xwe jî lista me jî destê wan nakê devê ku bêjin ino ev listê nemra yazdeha ye ino ji bo ku dengê xwe tê de bidin. Belê ez ê biçim cem mêvanê xwe yî din.